Em ê hinekî li ser santralên enerjiya avê û li gel ya rojê li Bakurê Kurdistanê bisekinin. Projeyên santralên berhemanîna elektrîkê bi rêka avê û enerjiya rojê li hewzên Dîcle û Firatê yên li Bakurê Kurdistanê metirsiyeke mezin li ser hevsengiya jîngehê ya navçê çêdikin. Li van hewzan 168 santralên avê û zêdetirî 75 santralên enerjiya rojê dixebitin. Herwiha bi sedan projeyên din bi heman rengî di qonaxên mohlet û plansaziyê de ne. Em hinekî wan amarana ji we re nîşan bidin. Bi taybetî ew ên ku destpêkê santral yan jî wîskeyên elektrîkê yên ku avê bi elektrîk bi avê tê tabînkirin jê re dibêjin hîdroelektrîk. Em ê amarekî sebaret bi wê bibînin. 168 wêskeh niha çalak in, têne aktîv in, têne karkirinê. 43 hew molet wergirtine dê bikevine warê karkirinê û 77 santral jî karkirin amadekarî ji bo destbikarbûna wana yan jî plansaziyê bo wan tê kirin. Ev santralên hîdroelektrîk rêjeya ku kê derê kê derê çi heye. Li Mereşê 49 santralên avê hene, 27 li Erziromê ne, 20 li Meletî, 19 santral li Semsûrê û 18 santral jî li Şirnexê ne. Vana hemû bi ser wîskeyên avê yanî yê avê hatine çêkirin û elektrîk ji wan tê dabînkirin. Hinek santralên din jî heye ku ji enerjiya rojê elektrîk tê dabînkirin. Evana jî 75 santral in, 20 hewa molet wergirtine ku bikevine warê karkirinê û 26 hew jî li qonaxa avakirinê de ne. Plan ji bo wan jî tê çêkirinê. Ji van hemiyana 16 hew yên enerjiya rojê li Amedê ne, li Mêrdînê neh santral in, li Rihayê heşt, li Erziromê heşt û heft santralên enerjiya rojê jî li Wanê hene.